kurdun em kurdun ser bölündüm em kurdun pervarine lavi bacarı göndüm em kurdun em kurdun ser bölündüm em kurdun pervarine lavi bacarı göndüm em taca afidonum şure rosteme zalım em bastone de deste vişe sayide talım cengevare zahrosun zerre deşte şengalım peşmerge seret şene hudye şapı Era radyodan gelen Şinavên Danûçiyana Radyoya Dengê Gelden başgodarên hêja îro 16 Gulanê 2024 pênşem li Brukselê saat 15 li Amedê 16 em ê nûçeyên piştî îro pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poyê. Ji bo hevdîtina bi rêbera Abdullah Öcalan re serlêdan hate kirin ji parêzerên Büroya Hukukaya Sed salê Suzan Akiba, İbrahim Bilmez, Emran Emekçi û Cengiz Yürekli serî serdozgerê Komereya Bursayê û Müdîriyeta Girtika İmraliyêdan û daxwaz kirin ku biçin giravê û bin vekîlên xwe re rêbera Abdullah Öcalan, Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım û Veysî Aktaş re hevdîtine bikin. Parêzeran destşan kirin ku hevdîtin biriya dîsîplîna nehukukî û keyfî têne asten kirin û sû heşt mehin ji vekîlên xwe agahî nagirin. Vê jî fikarên wan malbatan û tevaya ragiştiya Tirkiye mezin kiriye. Parêzeran got em weke parêzer dixwazin ku mafên me yên hevdîtina wekîlê me re mafê wekîlê me yên bi parêzerên xwe re neyê asten kirin û destûr bêdayîn ku biçin giravê û wekîlê xwe re hevdîtine bikin. Parêzeran daxuyaniya Wezareta Adaletê ku got têjîdnîne û astenkirina hevdîtinan jî nîne bi bîrxist û got eger têjîd astengiyan nebe li vê destûr bêdayîn ku em biçin giravê û wekîlê xwe re hevdîtine bikin. Çalakiya nöbetê ya li Strasbourgê ji bo azadiya rêbera xwe em li vê derê ne. Çalakiya nöbetê ku 12 sal li Strasbourgê ji bo azadiya rêbera Abdullah Öcalan dewam dike. Di hefteya 620 de bi komekê ji Almanya bajarê Esenê endamên Meclisa Geliya Esenê Mevlüde II Hakan Gültepe, Fırat Hebun û Hüseyin Yursever çûne Strasbourgê ev nöbet tevir girtin. Li ser navê Kome Mevlüde II axivî got ji bo azadiya rêbera xwe em li virin. Em daxwaz azadiya rêbera xwe dikin em dixwazin demil dest agahiyekê ji rêbertiya xwe bigirin. Mevlüde II jî diyar kir ku heta azadiya rêbera komîsyoger bi vê çalakiya li pêşiya Konseya Avrupa, Parlamentoya Avrupa û CPT ya li Strasbourg û her qada jiyanê ya li Avrupa dewam bike. HPG li dijî tünelên me 11 caran çeken kimyayî hatin bi karanê navên da ragihandine HPG ragihand ku Dewleta Tirkiye dagirker 11 caran li emberî tünelên li qada berxwedana ya FM ya li Herêma Rojavayê Zapê çeken kimyayî bi karanî ne. Navên de diyar kir ku êrişên Dewleta Tirkiye dagirkeriyên bi çeken kimyayî dewam dikin droneyeke bombebarkirî jî bi çalakiya sekwaniyê gerî li hate imha kirin. Navên de ragihandina HPG got li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê 15 Gulanê li qada berxwedana ya girê FMê li emberî dagirkerên ku hewl didan teqemeniyan qedexekirî li ser tünelên şer bi cih bikin bi çeken ferdî çalakiya te kirin û li vir û tevgera dagirkeran hate rawestandin. 15 Gulanê li qada berxwedana ya girê FMê droneyeke bombebarkirî ya dagirkeran bi suikastê hate imha kirin. Heman rojê hêzên ji astarê li qada berxwedana ya girê Cudî bi çekengiran dagirkeran xistin. 15 û 16 Gulanê hêzên dagirker li qada berxwedana ya girê FM a li Herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê 11 caran bi gazên kîmyewiyên bi jehrî êrişî tünelên şer kirin. Heman rojê yanî 15 Gulanê li qada berxwedana ya girê Amediyê tünelên şer bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombebaran kirin. Navên de ragihandina HPG derbarê êrişên artêşa Dewleta Tirkiye dagirker de jî got 15 Gulanê li Herêma Metina qada berxwedana ya Dergelê 3 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. 15 û 16 Gulanê jî li Herêma Metina qadên berxwedanê yên Şelazê Qesrokê û Golkan ya bi helîkopterên êrişî hatine bombardıman kirin. Di doza Kobanê de biryar
te eşkere kirin Parêzeran eyvan terikandın. Dudoza Kobane'de ku hevserûkên giştiyên HDP'yên berê Figen Yüksekdağ û Selahattin Demirtaş jî di nav de 108 kes jê tên darizandin. Danişna dozê li eywana kampusa girtika Sincanê tê li darxistin. Danişîn piştî nîvro dîsa berdewam kir. Şandeya dadgehê biryara xwe eşkere dike divan kêliyan de. Bi destpêkirina eşkerekirina biryarê re kesin li eywanê li masayan xistin. Dema biryar dihat ragihandin bi duruşum û çepîkan hate protesto kirin. Di protestoyan de duruşma bijî berxwedana HDP bers kirin. Parêzer ji eywanê derketin. Biryarên dadgehê ragihandin wihane. Ahmet Türk re ji endamtiya rêxistinê 10 sal cezayê hefsê hate birîn. Ali Ürekli re cezayê müebbeta giran daxistin 16 sal cezayê hefsê ji ber helwesta di dema darizandinê de ev ceza daxistibûn 13 sal û 4 mehan biryara rewşa domandina rewşa girtî hate dayîn. Alp Altınörs bi iddiaya xerakirina yekîtî û yekparîtiya dewletê 18 sal cezayê hefsê hate birîn. Ceza nehat daxistin. Biryara domandina rewşa girtî hate dayîn her wiha bi iddiaya sorkirina ji bo suç 4 sal û 6 meh jî cezayê hefsê hate birîn. Altan Tan ji cemeke 223 yan biryara beraat hate dayîn. Ayhan Bilgen re hem ji 322 hem jî ji endamtiya rêxistinê biryara beraat hate dayîn. Ayla Akat Atare bi iddiaya endamtiya rêxistinê 6 sal û 6 meh cezayê hefsê hate dayîn. Bi zêdekirin û daxistinê re 9 sal û 9 meh cezayê hefsê hate birîn. Dema pêvajoya girtî mayînê dayîn berçav biryara tahliyeyê hate dayîn. Aynur Ayşan bi iddiaya endamtiya rêxistinê 9 sal cezayê hefsê hate birîn. Bi hinceta gumana revê heye biryar hate dayîn ku rewşa wê ya girtî bidome. Aysel Tuluk re jî iddiaya xerakirina yekîtî û yekparîtiya dewletê biryara beraatê hate dayîn. Ayşe Yağcı bi iddiaya endamtiya rêxistinê 9 sal cezayê hefsê hate birîn. Rewşa wê ya girtî dan berçavan û biryara taliyê hate dayîn. Bülent Parmaksız 16 sal cezayê hattayın ceza nehat daxistin biryara domandina rewşa girtî hattayın. Bi iddiaya ji bo suç bêkirin sor kiriye 2 sal cezayê hefsê hate birîn. Ceza pişre daxistin 4 sal û 6 mehan. Dilek Yağlı 16 sal ceza li hate birîn. Bi iddiaya ji bo suç bêkirin sor kiriye 2 sal ceza hate birîn. Ev ceza hate zêdekirin derxistin 4 sal û 6 mehan. Biryara domandina rewşa girtî hate dayîn. Beyza Üstün ji iddiaya xerakira yekîtî û yekparîtiya dewletê biryara beraatê hate dayîn. Tevdîra kontrola adlî hate rakirin. Figen Yüksekdağ 19 sal cezayê hefsê hate birîn û ceza nehat daxistin. Biryara domandina rewşa girtî hate dayîn. Ji hêla endamtiya rêxistinê û birêvebirina rêxistinê ceza nehat dayîn. Bi iddiaya tahrîkkirinê 4 sal û 6 meh cezayê hefsê hate dayîn. Berfirehîya nûçeyê dema ku biryar tam derket em ê ji we re ragihînin godarên jî. Birayê şehîdê komkujiya Hewlêrê yên xwîna birayê min rijandin em qet efû nakin. Birayê şehîd İdris Xerîb Mehmed got PDK di nîva rojê de di 16 gulana 1997 de ji nişka ve Hewlêr kire gola xwînê. Di encama êrişa bêbextiya PDK de 83 hunermend rojnamevan welatparêz rewşenbîr azadîxwaz û birîndarên PKK-yên bêçek û tedawî dibûn şehîd kirin. Navê vê rojê weke komkujiya Hewlêrê derbasî dîroka reşya xayîn û bêbextê PDK bû. Xerîb Mehmed got sedem jî ew bû ku ew mirov xwedî fikir û bîrdozeke azad bûn û teslîmê xıyanetkaran nebûn. PDK ev biryara sosret bi dijminê mezin dewleta Tirkiye re girt û bi hêzên wan re kire pratîkê de. Ti ferqa PDK ji rejima Basî ji rejima nijadperestiya Tirkiyeyê nîne. Xizmên şehîdan hîna ji li aqibeta şehîdên xwe dikerin. Mehmed got birayê min İdris Aza jî di rojnameya welat de kar dikir yanî rojnamevanî dikir.
PDK jnişka ve Nivroji be askerin Türk re erişi ofisin rojnamayan nexweşxaneya ku birîndar lê dihatin dermankirin kir. Ew mirov teva sivîl bûn, bêçek bûn, rewşenbîr bûn. Me li ser çarênûsa wan şehîda gelek lêgerîn û serlêdan kirin li encam derneket. Hîna ji gorên wan windane ji bo vê jî kom ku ji hewlêrî rojek reş ya dîroka Kurd û Kurdistanê ye û gunehkar jî PDK ye. Em her roje zamanê xwe ji dagirkeriya û wendabûnê biparêzin. Hevserokê Fakülteya Wêjeyê ya Zanîngeha Kobanê Agît Nasir bi mabêsta pazdehê gulan roja zimanê Kurdî ji Ajansa Anhayê re axivî got li gorî hin lêkolînan asta dewlemendiya zimanê Kurdî li gorî asta zimanên dinyên cîhanê di rêza heştemîn de ye. Nasir destîşan kir ku tevî hemû qedexekirinan jî bi salan zimanê me xwe parastiye. Li rûşlata navîn her dem şer alozî hene, van şer û aloziyan bandoreke mezin li zimanê me kiriye. Mir Celalet Ali Bedirxan jî bi derbasbûna tîpên latînî xwest ku rûpeleke nû ji bo lêkolînkirina taybetmendiyên vî zimanê derxîne pêş. Di salên 1931-32 de jî gelek hewdan hatine dayîn ku zimanê Kurdî pêş bikeve. Mînaka Roser, Leskot û gelek mînakên din girîng in. Agît Nasir got bi destpêkirina şoreşa Rojavayê zimanê Kurdî veguherî asteke nû xebatên li ser zimanê Kurdî her diçe zêdetir dibin. Me li dibistanên herî piçûk dest pê kir. Lê îro li Kobanê û li tevaya Rojava di asta mastîrê de zimanê Kurdî tê xwendin û gîştiya asta lêkolînên bilind. Şoreşa Rojava ji bo pêşketina zimanê me geleke girîng e. Şoreşa Rojava li seranserê cîhanê deng vedaye. Rola netewê demokratîk gelekî mezin e û di pêşketina ziman de jî rolek mezin birîse. Zimanê Kurdî di warê dewlemendibûnê de di asteke bilind tê. Ger em jî bi zimanê xwe biaxivin û lêkolîn bikin, em ê êriş û qedexekirinê li dijî zimanê me têk bibin. Bi saya şoreşa Rojava êdî tu kes nikare li pêşiya zimanê me bisekine û zimanê me qedexe bike. Li Liyêjê cejna zimanê Kurdî hate pîrozkirin. Li Liyêjê bi pêşengtiya Meclisa Şehîd Ronahî û Meclisa Giştiya Liyêjê pazdehê gulanê cejna zimanê Kurdî hat pîrozkirin. Komîteya Benelux a Pena Kurd li Belçika bajarê Liyêj bi piştgiriya Meclisa Şehîd Ronahî û Meclisa Giştiya Liyêjê pazdehê gulanê cejna zimanê Kurdî pîroz kir. Di şahiyê de panelek ji hate pêkan û nivîskar Rengîn Kardelen û rojnamevan Masar Günbat axivîn. Masar Günbat ji dîrokê heta îro merhelên zimanê Kurdî vegot. Rengîn Kardelen balkişan sergiringiya pedagojiya fêrbûna ziman pişta xaftinan hürelmen stran gotin. Şahî heta derengiyê şevê devam kir. Heyvasura Kurdistanê alîkarî ji Belûcistanê re şand. Heyvasura Kurdistanê weke saziyeke alîkariya mirovî ya li Awropa û cîhanî herî dawî bi herêma Belûcistanê ya Îranê re alîkarî şand. Heyvasura Kurdistanê îşaret bi kereseta mezin ya li Belûcistanê kir û got lehî û şapên li Belûcistanê ziyanek mezin de ya xelkê welayît. Piştî wek kereseta mezin me xwe weke saziyeke însanî û Kurdistanê erkdar dît ku alîkariyê bigînin kesên mağdur yên li Belûcistanê. Heyvasura Kurdistanê dazanin ku li gel astengiyên dewleta Îranê jî wan karibûn alîkariyê bigînin 200 malbatên mağdurên lehiyê. Li Xorasan de encama lehiyê de 7 kesan jiyana xwe jî desta li bajarê Meşhed ya navçeya parêzgeha Xorasanê ya li Bakurê Rûşatê Îranê de encama lehiyê de 7 kesan jiyana xwe jî destan û hinek kes ji hundan e. Li gel mirina mirovan ziyanek mezin amatî jî çêbûye. Rêvebera operasyonên lezgîn yên Meşhedê Hamîd Rezan Kafiyan ragihand ku çend rojeke lehî li bajarê Meşhûdê çêbûye. Di encama lehiyên ku çend rojên bandorê wê berdewam dike de 7 kesan jiyana xwe ji destan û hinek kes ji hundan e. Hat ragihandin ku têpayîn di saetên pêş de hejmara qurbaniyan zêdetir bibe. Hevşaredara Amedê Doğan hatun dest şankir ku qayyum di nava 8 salan de ji bilîsê avaniyên tiştekê şaredariyê neheştine her tiş firotiye. Parêzên me bi vê mijarên neqanûnî re alaqedar dibin û em hemû tiştên hatine firotin paş dibistînin.
Hevşeredar Doğan Hatun Got Kayyum Veyraniya Psikolojik ji dinav de daliye zaman hüner kültür û aboriye de gelek veyraniyen mezin kirine medeynin kayyuman eşkere kir lê veyraniya daliye zaman kültür hüner û saziyên jinan de kirine gelek mezintir ji wan de înane. Xwendevanên Maxmûrê ji bo mafên xwendinê zanîngehê meşiyan û daxwazên xwe radestî raydarên Iraqê kirin. Ji hevdeyê tirma 2019 ve hatin û çûyîna Hewlêrê û giştî herêmên dibin serveriya PDK'de li gel Maxmûrê hatiye girtin. Piştî wê ji sala 2021 ve PDK nahêle xwendevanên Maxmûrê li Herêma Kurdistanê bixwînin û mafê xwendevanên Maxmûrê yên rewa bin pê dike. Gelek hewdan hatine kirin ku li Silêmaniyê riya xwendinê vekirin li ev jî nehatine qebûl kirin. Ji ber vêkê xwendevanên dibistana Amedê ya şehîd koçerîn îro ji bo mafên xwe ya rewa ya xwendina zanîngehê meşiya. Xwendevan ji dibistana Amedê ya şehîd koçerîn heta bi seytereya Iraqê meşiya. Li ber seytereyê Komîteya Karên Derve yên wargehê û raydarên berpirsên Iraqê li ser lingan hevdîtinek pêkanîn û rayedaran gotin em ê vê daxwaza we bigihînin cihên eleqeder. Piştî wê ji aliyê xwendevanan ve daxuyanî bi zimanê Kurdî û Erebî hate dayîn û çalakî bi dawî bû. Li Iraqê zêdetirî 200 gorên komî yên sedema basê hatin dîtin serokên navenda stratejîk ê mafên mirvana Iraqê Fazıl Xêrawî destşankir ku heta niha bigiştî 215 gorên komî yên serdema rejima basê li Iraqê hatine dîtin ji wan ji 130 gorên komî hatine vekirin 85 gorên komî jî hatine kolandin. Fazıl Xêrawî da zanîn ku bigiştî gorên komî yên bi destê çeteyên Daişê 120 gor hatine dîtin û ji vê hejmarê jî 51 gor hatine vekirin 69 gor hîna nehatine kolandin. Hîna gelek gorên komî yên nehatine dîtin jene. Divê bi amûrên pêwîst bên elê kolên kirin. Divê astengiyên li ber kolana gorên komî jî kêmbûna kapasiteya mirovî ya tîman û nebûna alevan jî werin telafî kirin. Fazıl Xêrawî herî dawî got gelek gorên komî jî li deverên de werê ewlêkirin û metirsî dar hene. Roja Niştimaniya Gorên Komî Iraqê şenga li benda gewandina bîrînê xwe ye. Şazdê Gulanê li Iraqê weke Roja Niştimaniya Gora Komîtê nas kirin. Rêveberiya Xwesera şenga li tevî saziyê wê û çend saziyên civakî ji dema fermanê û heta îro ji bo vekira gorên komî û zelalkirina kesên divan goran de di nava liv û tevgerê de ne. Heya niha ji 92 gorên komî hatine kişkirin ku hîna sû heft gorên komî nehatine vekirin. Di sala 2019 de PDK ji baweyeke neqanûnî du gorên komî yên di navbera Xanesor û Sunûnê de vekirin û hestiyên wan birin Hewlêrê. PDK dehman salê de di navbera Musul û Hewlêrê de jî li mintixeya Birdiyê cenazeyên 24 êzidiyan ji goreke komî derxistin û bê agahiyê bide malbatê wan birine Hewlêrê. Heta îro encama wan hestiyên birine Hewlêrê nehatine eşkere kirin. Di salên 2016-2017 de jî pêşmergeyên PDK li gelek herêmên şengalê bi cih bûbûn li cihên ku gorên komî lê bûn agir bi zeviyan daxistin. Nûçeya me dawiyê dibistanên Maxmûrê ketin betlaneya dawiya salê. Li wergeha penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî Maxmûrê 4 dibistanên seretayî, 2 dibistanên navîn û dibistaneke amadeyî ku nêzî 3500 xwendekar bi zimanê dayîkê li wan perwerde dibin ketin betlaneya Havînê. Li dibistan navîn a Şehîd Jiyan merasîmek hate pêkanî û piştî rêzgirtinê Mamoste David Kar axivî got me salek ya perwerdeyê tîr û têjî derbas kir. Gelek xwendekar di nava vê salê de xebitîn û pileyên bilind bi dest xistin. Vê jî dilê me xweş kiriye. Her ferdek ku divê wargehê de dixwîne pêwîstî pê heye ku xwe pêş bixe û ji bo bikaribe ji civaka xwe re bibe pêşengek û bibe bersivek ji bo têkoşîna rêbera po. Pişta axaftinê xwendevanan karnameyên xwe girtin.